Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd usikum ve iyyâye bi tekvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Me hinek gunehê kebair me behsa wa kir. Ancak cezayê ku murettebî ser va gunehê kebair divê sadece ku guneha dikin tenê cezayê vîna nabînin. Her kes yê ku men'e neke jî ortaqê va guneha ye. Ji bo wî qasî emrê bil marûf nehiya an munkar heta di hinek hedîsê pêxember de ew jî ji ruknê dîn in. Pêxember di hedîsekî xwe de gotiye îslamiyet heşt sehm e. Pênc şertê îslamê gotine gotiye şeşa el emru bil marûf en nehyu anil munkar. Yani ba hinek alima alimê eqîdê nehiya fêla bil marûf nehiya anil munkar ruknê dîn e. Ruknê îslamê ye. Yani illa gereke Müslüman hejva tişte hebin. Ji bo qasî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem derheqî va vayê ku em va guneha nakin. Derheqî me de pêxember wiha gotiye: İnne nasa iza ra'awul munkara felem yughayyiruhu awşaka en ya'ummahumullahu bi'iqabih. Rawahu Ahmed ibn Mace. Gotiye gava însana munker dîtin û ew munker texyîr nekirin. Qerîb e ku Rebbê Izzetê û am olarak ezabê xwe bi ser wa bibişênê. Yê ku dikin fêla xwe, ew ê dî jî bi sukûta xwe. Mumkin e ku Rebbê Izzetê hemiya bi ezabê xwe bide ezabdan ji ber xatirê ew yî ew fêla ew hinek pîsîtiyê dikin ev ê dî jî sukûtê dikin. Zaten ayeta kerîme di vê xusûsî de ji me re hat bêjê. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون سورة مائدة آية 78 79 خو تعالى دبي Ji Benî Îsraîliya kafirê wa le'net li wa hat. Ser zimanê Dawûd pêxember yanî di Zebûrê de û ser zimanê Îsa pêxember di Încîlê de le'net li wa hat. Sebebê ku le'net li wa hat va her du kitabê semawî de sebeb gunehê wa û ku heddê xwe aşmiş kiribûn. Û yek jî jî gotiye kanû la yetenahewne an munkerin fealû. Ew munkerê ku dikirin men'a hevdû ji wa munkera nedikirin. Esil ev êşa Benî Îsraîlî ketiye nav Mislimanê me îro de jî. Munker têne kirin lakin ti kes dengê xwe naderxê di qarşî va munkera de. Xelk zehf bi rehetî munkera dike. Ji ti kesî dî hew ditirsin, ji ti kesî hew fikara dikin. Me jî çavê xwe girtine, zimanê xwe jî me muhr kiriye, ne em dibînin û ne em dibêjin, ne em seh dikin. Ama ev tişt hemî dibin. Îdî sebebê ku Benî Îsraîliya munker men'a hevdû ji munkera nekirine le'net li we hatiye kirin. Wextê ku em jî wê fi'la we bikin eynî ew le'net li me jî dibarê. Xwe Teala dibê ew fi'la we pîs ew emelê we pîs emel e. Wextê İbn Mes'ud razî bûna Xweda lê bê dibê enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem tela hadîl aye. Pêxember ev ayet xwend. Yani ayeta suretê Maide 78 79 pêxember ev her du ayet xwendin. Summa qala pêxember xwe sallallahu aleyhi ve sellem ev tişt got. Wellezî nefsî biyedihi lete'murunne bil ma'rufi. Pêxember heta qeherî ye, heta ku ne qeherî bane, pêxember sond nedixwar. Gotiye, ez sond dixwim wî Xwedayê ku ruhê min bi destê wî ye, Bi tekîd, bi lama tekîdê le te'murunne bil ma'rûfî. Hûn ê emrê bi qenciyê bikin, hûn mecbûr in hûn ê bikin. Emir wucûbî ye, hûn ê bikin. We le tenhewunne anil munkar, hûn ê mena hevdu ji tiştê pîs bikin. We le te'xudunne ala yedi sefîhî, hûn ê raştine destê sefîhê xwe, hûn nahêlin ku guneha bike. We le te'tirunnehu alel heqqî atra, hûn ê wî bi zor heqiyê pê bidine qebûlkirin û ney bibine ser riya heq. Ew leyadribenna Allahu bi qulubi ba'dikum ala ba'd. Wextê hûn va tişta nekin, Rabbê İzzetê qelbê hineka ji we yê li qelbê hinekî dî bide. Yan ji hûn jî hûn jî bine weke wa. Summa leyel'anukum kema le'anahum. Ji xwe ew le'net li wa tê, Xwedê le'netê li we jî bêne. Dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem emir kiriye û emrê ji umûmî ye. Men raa minkum munkeran felyughayyirhu biyedih. Hadîsa ewil rewahu Ehmed ve Ebu Dawud ve Tirmizî. Dîsa Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gotiye kî ji we munkerek dît felyughayyirhu biyedihi Bere bi destê xwe mene bike. Fe in lem yeste fe bi lîsane. Nikare bi destê xwe mene bike. Quweta wî tune ye ku bi destê xwe mene bike. Bere bi zimanê xwe mene bike. Fe in lem yeste ê bi zimanê xwe jî nikare fe bi qelbe. Bere bi qelbê xwe mene bike. Bêje bi ya Rabbî ew munkerê ku têne kirin xweşê min naçe. Ez aciz im lakin te furset nedaye min ku bi destê xwe men'e bikim, bi zimanê xwe men'e bikim. Ancak di qelbê xwe de ya Rabbî ez vî tiştî înkar dikim, ez vî tiştî aciz im. Ancak Peygamber gotiye özellikle zafil imanî. Ev ne en zayıf nokta imanê ye. Yani gava mu'min gihaştine dereceyekî wisa ku nikaribin munkerê xwe bi destê xwe mena bikin, bi zimanê xwe mena bikin, ancak bi qelbê xwe karin mena bikin, ew îman gerçekten di nava mu'mine de zêde zayıf bûye. Heta di hedîsekî de dibê kesê ku îdî bi qelbê xwe jî mena nekî, Di wî qelbî de misqalê heba xerdelê îman nemaye. Xwe Teala me tev de muhafaze bike ji va fitneyê ku îro em tev ketine tê de û em ê va tişta bêjin dewe ku Rabbê İzzetê înşallah em bibine ji wayê ku bi zimanê xwe va munkera men'a dikin. Îro em karin bi zimanê xwe bêjin em ê bêjin. Û bi xêra xwe hûn jî ji xelqê re bişênin dew ku hûn jî bi zimanê xwe mena bikin. Dew ku roja qiyametê xwe Teala me nekişêne hîsabê û ji bo ku em ji tev de ji lanetê xilas bin. Wextê em nebêjin Em karibin zimanê xwe bêjin em nebêjin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gotiye çawa lanet li watê baran ya lanet li jî bê baran. Û çawa Benî İsraîlî gava mena hevdu ştê pîs nekirine ser zimanê Dawud peygamber, ser zimanê İsa peygamber lanet li wa hatiye hingê lanet li me jî were. Goy qasî emrê bil maruf nehiya an munkar Zor in lakin lazim in jî. Zor in ku Veysel Qeren sözekî xwe de gotiye vî emrê bil maruf nehî an munker dost ji me re neştine. Mela gava wedî dostê wî zehf bin bizanbin ku ew mela heqîqetê nabêje. Wextê ku heqîqetê bêjê îllah yê eziyet ya bibînê. Zaten Luqman ji kurikê xwe re wisa gotiye. Ya buneyye eqîmis salate ve emir bil ma'rûfî ve nha anil munkar wasbir ala ma asabek inne zalike min azmil umur. Gotiye kurkokê min li mêja xwe doğru durust bike. Emrê bi qencê bike, men'a ji munker bike. Ancak wasbir ala ma asabek. Piştî emrê bi maruf nehiya an munkar tê bikê, hinek kê eziyetê bidine te, sebrê bike li ser eziyetê. İnne zalik min azmil umur. Ev. Ne îşê heneke ev emrê bil maruf nehî an munkar ji wa umûrê lazim ku mirov bêjê welew kî zarar bi werê ji mirov re jî gereke îllah mirov bêjê. Ê Rabbê Izzetê muyesser kir me ev tişt were gotin înşallah hûn jî va tişta hevalê xwe re hediye bikin heta va tişta hediye bikin û bera em tev va gunaha bihsin Em tev ji laneta Xwedê xilas bibin, em tev ji va derd û bela, ji va êş û elema, ji vê zilletê xilas bibin. Xwedê tobeke nesûbê xe nesîbê me teva. Ve axiru dawana elhamdulillahî rabbil alemîn. Xwe Teala ji we teva razî.